Bi dergestî ma keçka li gundan. Ka tam ew jî Taylan bikin. Taylan come on. No, come on. Roja we bi xêr gelî xwîşk û bira vê koronayê biecandin van xaniyane biecandin bawer bikin ji Xwedê em nema zanin çilo bikin di malê xwe de. Em dîn û har bûne birawro. Bi Îsayê Nûranî nexweşîn roj baş ser çavê min ser serê min tev da. Bi xêrê Xwedê birakê Hazim, Serbest, Îvan, Lolo ser çavê min tev da. Birayê min li cem we dengê min tê û dengê min kin û hesab min kin tu jî bi xêr hatî birakê Dilşad. Me got min ji xwe re civatekê deynin civatek adî birano em ê ji xwe re bişan kabê me hûn bê çi Rojiyê ser çava Mikaîl Taş ser çavê Mikaîl çawan hûn baş in hûn herdok. Ya genzo. Dengê min tê we kak dengê min tê we ji min re bêjin. Tamam. Okay. Sehr schön. Danke dir. Ser WhatsApp ji min re tên. Xwîşkek hêja û delala bêje abê em lê em li te dihesin. Ez ji to çavê te maç kim birayê min. Deng pir baş e, gelkî baş e. Delal Ehmed ser serê min, ser çavê min delala delal. Xêrê Xwedê tu jî hatî rojîrê min. Belê, dengê min tê we ez hêvî kim. Em ji xwe re kêlîkê em ê civatek xweş û geş bi hev re derbas kin. Em ê çixara jî îro hebikî vexwin bere. Ji ber ku biraderna gotiye min gotiye em rica dikin heger mijar nebin çixara venexwin. Ti mijar ninin birakê Hikmet Zaxolî çavê te maç kim kezeba. Ti mijar ninin pirsê we hebin hûn ê pirsê xwe bikin û em ê ji xwe re biştalin û em ê mijara wilo wilo hêdî hêdî ji xwe re vekin. Em kêlîkê sebra xwe bînin. Hûn bê çi? Çi eqlê we ji dibirê ji vê meselê? Yan ji nerîna me? Deng dirust e, baş e. Min jî bêriya te kiriya kiribû. Gelek spas, gelek spas delal. Çavê te maç kim. Xwişka delal, hevala delal, delala delal. Guten Tag ser çavê min. Birayê delal bawer bikin ji Xwedê em zerikî bûne. Başî wecihê me wecihê me bê ma çawa xwe dikê lo xwîn di laşê me de nemaye. Xanî de her banî û werbinî, her banî û werbinî. Ji derve jî şikir ji Xwedê re hema ji derve êgo nizanibê dinya gelkî xweş e. Baran e û ba ye û berf e û qil'an e û dinya xera bûye. Yanî Xwedê jî ji me az bûye em nema zanin em çilo bikin. Em di van xaniya de az bûn em demirîn di van xaniya de. Tu bakê xelkê jî tu bêla û ka were kêlîkê civatê min ji xwe re mê agirkî pêxin ez ê xwarinê bidim we, ez ê vexwarinê bidim we. Yaw û ni pişkî xwe naxisirin. Çixarêzê bidim we. Werine me rû nabe koronayê. Siûda min jî vê cel xerbiya ketiye dora min jî heme xerbî ne. Koronayê. Ê kuro koronayê te çi jê koronayê? Deka were were ma yekê bimrê her yekê bimrê. Tu tu bi korona bimrê tu bi korona nemrê her tê bimrê. Were salona me em ji xwe re bixwin û vexwin û civatê kêlîkê deynin. Em ji xwe re biştexlin. Sebra min jî be sebra we jî be. Hey hûn ti kesî nahewînin malê xwe. Welatê me nan jî nebû lo. Nan nebû mêvanik bihata, insanik bihata yan ku rojkê mêvanik nehata em aciz bûn. Ma ku Xwedê û îro mêvanê me nehatin. Yanî feqîrî bû, hûn zanin bê ma çawa bû gelek biraderê me yanî xortê me yî ciwan belkî negihan wê demê li welêt lê li welêt bi rastî gelekî zor û zehmetî bû. Heger rojkê mêvanek nehate em aciz bûn. Û di wê feqîriyê de nanik hebû me yê nan dan ya berê yan me yê nêvî xwe bikira, me yê bixwara wî yê bixwara û bi kêfxweşî û bi dilxweşî û bi ken û bi heneka û me yê şevbêrka xwe derbas bikira. Ti kesî çavtengî nakirin. Li vê derê buzdolab û berad û sarinc ez ê bi her sê zimana bêjim. Bi kurdî dibêjinê sarinc û bi erebî bêjinê berada û bi tirkî jî bêjin buzdolab. Tijî ye lo, bawer bike xwarin tê de xerab ê. Gelek cara tu kevê nava sarincê tu lê dinerê ku wextê panêr çûye, wextê mas li ser re çûye, wextê nizam çi ser re çûye û bacanin xerab bûne, tê bikevê navê tê baviş. Tu nizanî çi bike ji wê xwarinê. Ji ber ku tu xelas nakê. Mêvanek bide devê deriyê wan, çavê xwe teng dikin. Az dibin. Ji xwe neqasim kebaniyê vê demê wêle xwelî li serê me zilama bê. Ma kebaniyê vê demê jî exlebiya wan ma kebanî ne. Yaw mêvana ne ma hewînin. Yaw kibaseke tê pêlêkê xaniyê tê were paqijkirin. Kibaseka, dûmeka, pişkokeke tê pêlêkê cilê tê wen şiştin. Feraxê tê bên şiştin. Yanî mal heme bi kebasekê ye lo. Û bizam kebaniyê vê demê avê xwedê û hema mêvanik ne wê de nedê devê deriyê me. Bawer bikin hinik hene sal bi sal alem devê deriyê wan nabîne çayek wan venaxwe. Vêce birayê min kêfa min ji wê kebaniyê re tê ew kebaniya ku zanibe kutilka çêkê, serîpêya çêkê, şaboreka çêkê, lehmil ecîna çêkê, mergihê çêkê, nanê sêlê çêkê û kêfa wê ji mêvana re bê lo. Ez nabê bere û hemû tişt wî şixulî û karî bikê û xwe bitebînê xwe ew bikê. Te dît ez jî zê arî bikim mîsal divê zilam jî hebikî arîkar bê ne zilam rûnê di nav mêvana de wek paşekî hebikî yan yek arîkar bê bi xanimka xwe re nexema. Kebaniya te çawa ye? Kebaniya min bela xwe ji kebaniya min veke ya bo. Kebanî ki li cem min e bawer bike zêrê helandê jî newlone. Zêrê helandê. Na delal Ezîza min wek Iraqiyê me bêjin. Ez nikarim yanî yek wilo ew ji Xwedê re ne lazim û keslan e di nava ciha de û razayî û paldayî ez nikarim bê wilo re bieyşim zanî. Rab ser xwe rab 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 bilezî rab. Te dît ez lê elwa nadim kêfa min ji lêdanê re nayê. Gobû lêdan jî li cem min jî di vî alî jî di li heqiyê de ma. Te fêm kir. Tu lêxê û ew li te xê xem nake tiştek pê bine. Navbeyna çar dîwara de bê tiştek pê bine. Serçavên birakê Emîn û Êgo nû hatîn û tev de bi xêr hatin, bi xêrê Xwedê hatin. Vêca birayê delal bi rastî mêvandariya vê derê Alem çavteng bûye, alem qesîs bûye, alem tima bûye, mane xerab no ne ji xwarinê zeheftir. Kuro tu ne şixulî jî xwarina te heye. Tu bişixulê xwarin xelas nabî. Yanî bi Xwedê tu ne şixulê jî xwarin xelas nabî. Ew tu çima wilo xwe wilo tima kê, tu çima wilo çavê xwe teng kê, tu çima xwe wilo qesîs kê. Yaw mêvan tu Xwedê bike mêvan her roj mala min xelas nebin. Kêfa min tê. Bawer bikin ji wexta korona dest pê kiriye ez tim û daîm Yanî zekî ji qula mixarekê yan kehfikê ji keftikê derêxim jî ez ê derêxim. Ez ê bê were sebra bi nayê were bê bixwin û vexwin bira û çixara te jî li ser min û oxira te ya xêrê bê. Te dît yekî got ne her yekî got ê got nekevê serê min jî te dît ez ba nakim wan divê bikevin serê min ê li gora serê min bin. Bi cicana hinkî tima hena Ez ê vê ji wan bêjim. Hinkî tu ma hena bawer bike heşê gût xwe de hişk dikin ta pera xerc nekin li hûn. Yan taqatik nan nexwin. Ta xisara nan kî li wan nebin. Vê ez bakim wan ekstra ez bakim wan. Ez bê werin minî xwarin hazir kirî werin. Vêca bira wezê xwarinê deynim wezê çixara deynim wezê vexwarinê deynim berê wezê vê bixwin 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 ew nizanin ez nava xebera wan de ez henekê xwe ba henekê xwe ban û perê wan kim lo ya ma bira û qey 20 euro bin qey ya 100 euro be ma çi ya te fêm kir Mîsal yanî 20 însanê te bin 100 euroyê te naçê 20 însan. Ev ce du însan sê însan bin çiqa xerc bê birayê min cem xwe hesab bike. Qey 20 euroyê te harin tişkê ew î zehmetiya wê ew dan hevdanka wê derê tu dîsa re feraxa bidê hev û tu paqij kê û tu deynê çêwan zêdetir tişkî din nina. Vê cevê de ew ê tima ez tînim ez vakimê ekstra wî ye tima ez bêjim ka were. Vêca ez ê li ber bireşînim û halo bişînim ez ê vê malê xerab bixwin de bixwin ma malê dinyayê ji çi re ye malê dinyayê çêbûye go yek xerc bikê go yek bixwê yek tişkî bi xwe re nabê wê dinyayê. Ew jî bê rast e wallah xebera te ya. Ê deka rast e ji xêra Xwedê re destên biketa ser perê te rojkê hema wilo bi korayî destên biçûna serê. Lawo perê te hilandî te çi re hilandine ji bona Xwedê. Da me agir berdayayê. Vêca birayê delal bixwin, vexwin, ber mêvan bên cem we bi şîmet bin, bi keramet bin. Mala ku xwarina wê newê xwarin xêr jî di wê malê de namîne zanê. Vêca divê tim û daîm nanê we werê xwarin. Çavê xwe ji xwarinê re teng nekin, çavê xwe ji mêvanan re teng nekin. Mala ku mêvan neçinê xêr tê de di wê malê de nina. Beraket di wê malê de nina, xelat di wê malê de nina. Bişuxulin, kêrî xwe werin, ez nabê neşuxulin, li malê razayî bin, xwe li ser zikê xwe dirêj kin û bê bi hêviya Xwedê ve. Wek mesela hinek şingaliyê me car nabê de bi hêviya Şerfedîn ve. Na ewlo jî çênabe birayê min. Vêca hebikî carê hebikî karê xwe û rojê halo jî bikin. Te dît van demê halo wek tu nizanê çi qederê bi serê yekî de bê zarok hene yê bizewcin carna camêr kil te biheslê bixwazê arîkarî ke ji te bixwazê tişkî ji te bixwazê te arîkar be pê re baş e zanî ew jî yê baweriyê be nego tu bi desta bidî û tu bi lingal pey kevî te dît hin jê hene tu pera dê wan tu bi deyn dê wan Tê cem te xwe tavêjin, te xwe tavêjin bextê te û qurban û heyran û ya wekî wek te li dinyayê çênebûya û bav û birê me tu yî û ewa me li vê dinyayê çare û mefera me tu yî qurban. Lûsya, Ez pere me, ma hewceye perê min çiqas bin? Bi serê xwe heta binê lingê xwe ez pere me. Dilê min zengîn e, dilê min. Şikir ji Xwedê mala min tim û daîm xwarina min tê xwarin û xwarin di mala min de heye bes e, ma ez ê çi bikim ji perê vala? Vêce tê pera bidê wan, Ciwan Xelef ser çavê min xwarzê. Dê pira bi dêwan û vêceyê bê heftiya bê yan heyva bê yan sala bê wî çaxî sal li ser re derbas dibin û behsa wan tişta behsa wî deynî jî nake. Kêfa min ji însanê wilo re nayê biraw. Got hatim min deynekî cem te kir. Got hatim min deynekî li cem te kir. Bawer bike ku ez bêjim fila rojê fila rojê zê bibim. Hek fila rojê ez nikaribim bibim jî ez ê telefonkê bidimê ez ê bê birayê min vê heftiyê destê min de çênebû ez ê bê cara vê heftiya bê yan du heftî de ez ê bînim. Lûsya te ji min fêm nekir. Min gote min got ez pere ma û tu bêjê min ka perê xwe bidime. Ez ji te re ehe. Tê min bibê. Tu rûnanê ji xwe re heyra. Erê Xwedê. Erê birawo ji Tirbespiyê ez li aliyê Tirbespiyê çêbûm li Cerihê me. Ji Cerihê çêbûme Ne ser xêrê navê gundê min jî mizgeft e, gundê mizgeftê. Nizam çima navê mizgeftê lê kirin lê bawer bike gundê min cinet bû. Ê goz lê çêbûyim cinet. Li serê tilmankî bû di bin re hemiçik dehl û devî bûn û kehnî bûn. Gelkî xweş bû. Lê belê ez li Qamişlo zaroka xwe min li Qamişlo derbas kiriye. Emrê min neketibû salkê jî em hatin me mala xwe anî Qamişlo. Û emrê min bû dora çardeha em hatin Elmanya. Û niha ez 44 salî me birano. Nexweşik im hûn bi revê xwe kin. Yanî 44 saliya re ez çawa me ka ji min re bêjin. Emrê min 44 e. Gelek spas, gelek spas gehst du irgendwann komplett. Gehst du irgendwann komplett zurück zur Heimat? De were. Bist du live? Okay, jetzt. Bibûrin me awa xwe Internet hängt. Okay, jetzt geht besser, jetzt geht wieder besser. Stimmt. Min ji bîr kiribû ez înterneta bidî pêxim. Ji ber wilo. Ya Xwedê û Tawisî Melek tu çêkî û ê got kêfa wî ji me re ne wê biradê milêkî wî bi ezabê qebrêkî. Belê, ka pirsin û pirsyar nî wehena nina, ka herabe kebaniya tiştik nenivîsand, ti kesî tiştik nedanî, ti kesî tiştik negot, ti kesî ştegalîk negot ji me re. Me hema hûn hemû çikûnê binivîsin, ez çavê we maç kim. Kennst du kochen? Belê, belê, ich kenn kochen. Goştê berêz ez karim çêkim ji te re. Kêfa te ji goştê berêz re tê? Wek mesela hinî kurdê me yê Tirkiye nabe goştê wehş. Law ev heywanê Xwedê yî xweşik, Xwedê daye heywanê nazik. Hûn dibêjin hûn bê wehş. Ma kî ji we wehştir e ya? Hûn bi Rebbê xwe kin. Yanî beraz ne yekî kujê, ne derewal yekî kê, ne malê yekî xwe, ne xiyanetiyê li yekî kê. Xwarina wî bidê 101 salî serê xwe bi te neêşînê. Vêca em tişkî din jî bêjin ser beraz. Yanî beraz li cem me xelkê goştî naxwara got heram e. Lê însankî wilo bi qewet bûwa, bi dar û ber bûwa, bi hingeding bûwa, xelkê ya goya ew evê ha çi wek beraz kiye. Tawesûyî bi navê beraz dan. Was sagst du zu den Jesiden, die behaupten, dass sie Kurden seien? Birayê min qurbana çavê te Emperyalist FA. Gotiye çi eqlê te ji wan Êzîdiya birê û Êzîdiyê got dibêjin em ne Kurd in. Birayê min qurbana çavê te ez jî wek Êzîdîkî ez dibêjim ez bavê Kurda ba. Û ez serbilind im bi navê Kurdatiyê. Lê ez Tebeqake ser navê Kurdatiyê re me çima ji ber ku ez ezdayîm ez koka Kurdatiyê me. Em tev de Kurd in em birayê hev in ferqa me ji hev din in e. Lê mişkile çi ye û sebeb çi ye wî Êzîdî dibêje em ne Kurd in. Gelek caran min gotiye ez naxwazim gelkî bi dûv herim. Ji ber ku te'dêriya wan Kurdê misilman bi navê misilmanê ku bûne misilman li wan hatiye kirin. Zilm û zor li wan hatiye kirin. Jinê hinka ji malê hinka derê xistine birakê bi. Çavê te maç kim rihê min. Êzîdiyê xerab ji Xwedê re nelazim hemû jî qurbana te bin kezeba min birayê li tazê. Em ferqa me ji hev din nîne yanî derdê me yek e û êşa me yek e û birîna me yek e û dijminê me yek e. Yanî ti cara ji kurdkî welatparêz re kurdkî kurdperwer re ez nabê tu ne êzîdî na birayê min yanî însan qenc bê camêr bê welatparêz bê kurdperwer bê rast bê birayê min e xelas. Lê belê ew Êzîdiyê gotibe em ne Kurd in jî kêmasiyên ma baş e mala Xwedê ava rana jê sîleh û şerê şervanê me nakî. Bi milyona Kurd hene dibêjin em Kurd in û bi Kurdî diştexilin jî cehşik in û mît in û ajan in birayê min. Serê gerîlayê me jê dikin, şerê şervanê me dikin. Qurbana çavê te. Vêca li vê derê û ya din jî her yek û nerîna xwe birayê me. Tu kurdîtiyê layiqî xwe bînê tê bêz kurd im. Tu layiqî xwe nebînê bêz ne kurd im. Ê go bêz kurd im ser sera û ser çava. Û ê go bêz ne kurd im jî şerê me nekê dîsa ser sera û ser çava birayê min. Ber tehdîdiyê li me nekê. Tehdîdiyê li şervanê me nekê. Lê ew ê go bê ez kurd im û şerê me kî û şerê şervanê me kî ew jî ne ser ser û ne ser çava. Xwedê sukra wî bişkênê. Badînan, Qehreman, kekê Qehreman mala Berzan mala me xera kir li başûr bi Xwedê em yê yên yên me de Ez zanim birayê min te gotiye mala Berzan mala we xera kir birayê min ev problem problema we ya qurbana çavê te. Hûn Kurdê Iraqê Kurdê Iraqê ya û Lûsî Lûsî ez ê te talî dîsa bavêjim ha. Ez ê te ji zaytê bavêjim. Yanî pirsê te û danûstandina te wek ya zaroka ye. Heger tu insaneke bi emir bî û tu giha bê wî emrî emrê ku tu fêm bikî û bîrewer bî, hebikî bi çavkî li xwe biaşîne, çavê qîmet bid xwe. Yanî xwe wilo pîsik û ew neke heşa zanê. Yekî ku heşa dî dûrî te kevê hê jî. Lê belê wilo xwe bêqîmet neke. Pirsnê te hebin pirsnê xwe wek keçê camêra binivîse te em zanibin bersiva em karibin bersiva te bidin. Ez zanim bersiva her tiştî bidim. Lê hedeke di hidûdê hurmetê de bimînê gelkî baş e. Birayê min birayê Badînan ew problema we ye û mişkila we ye mala Berzan. Ne mişkila min e qurbana çavê te. Ji ber ku va hiştiya ku we bigihînin wê derecê. Heger roja roj we qebûl nekira û li dijî wî tiştî derketina, niha halê we ne ev hal bûa. Baş e, xêr û xêratê Başûrê Kurdistanê bi kuv diçin. Nefta Kurdistanê bi kuv diçe. Perê wan qapiya bi ku diçin. Yanî tiştek namîne perê vê qadê niyayê di destê wan de ne destê Partî Demokratî Kurdistan e û Partî Demokratî Kurdistan jî kêfa xwe kê û yekî ji Xwedê re ne lazim di kudê de bê pera bidiyê û sîlehkî bike destê wî û wî bike ji xwe re bide şoxlandin. Vêca di bin desthilatdariya her diktatorî de şoreşek lazim e. Em nabê şoreşa ku em rabin em hev di biqalînin û hev di bikujin na. Divê yek qebûl nekê. Ya çaw çaw Lucy çaw Schönen Tag noch wünsche ich dir. Ich freue mich, dass du nicht mehr da bist. Vêca birayê delal. Yanî insan miletê Kurd a ku xwedî û ê Iraqê a ku xwedî û kengî mêj Sedam xelas bû. Ê gava Sedam xelas bûn Sedam poşman bû. Wek mesela ji bin baranê çûn bin şerekê. Ê vêca ev ê ku dawa azadiyê dikin gava ji Sedam xerabtir bû. Yanî mala Berzan ez nabê mala Berzan Partî Demokratî Kurdistan. Ji ber ku mala Berzanî malek mezin e birayê min. Yanî tu nikarî mala Berzan yan eşîra Berzan ya hemişkî bi agirkî bişewitînê Xwedê jî qebûl nakî. Partî Demokratî Kurdistan birayê min a dawa azadiyê dikir. Lê gava niha û ji Sedam xerabtir bûne gelek Kurdên me yê Iraqê bi rastî jî poşman bûne li Sedam. Tevlî weqa Enfala û tevlî weqa kuştinê û weqa gaza kîmyawî û nizanim çi hemiçke bi ser serê wan de barandin jî dîsa li Sedam poşman bûne. Ev delîl çi ye? Ev delîlê feşaleta Partî Demokratî Kurdistan e ku ji feşaletê pê ve Nanîne nava miletê xwe welatê xwe. Tişteke bi ser nexistine. Was ist deine Meinung über muslimische Kurden, die zum Jesiden wechseln wollen, weil sie geheiratet haben, werden sie als Jeside akzeptiert? Muslimische Kurden, die zum Jesidentum wechseln wollen. Birayê min qurbana çavê te yanî Êzîdatî ne milkê bavê ti kesî ye rasta hûn carna yek hina dibînin êgo tê xwe kê qewlbêj û êgo xwe kê ilimdar û êgo xwe kiriye tiştik li ser serê Êzîdiya bawer bike tişkê destê wan de ne û hemû derewa. Ji ber ku baweriya me Êzîdatiyê ne milkê min û bavê min e ku ez bêjim ti karê bibê Êzîdî ya ti karê nikarê bibê Êzîdî birayê min. Xwe di mala xwe de qebûl bike Êzîdî û tu Êzîdî birayê min. Kî qebûl kê kî qebûl nekê ez bêjim ez Kurd im. Ber Kurdê dinyayê tev de bêjin min tu ne Kurd î. Ez Kurd im birayê min. Ez bêjim ez Êzîdî me ber Êzîdiyê dinyayê berê yekî Êzîdî biçûya Mûsilê a got heram bûy. Wilo berê bi hezara Êzîdî wilo hiştin dûrî Êzîdatiyê bikevin. Te fêm kir? Yanî bi hezara ez karim bê bi milyona keç û xortê me yî Kurd hene xwazin vegerin lê tişkî ji baweriya Êzîdatiyê jî fêm nakin. Lê wexta ku guh din van ilimdar û milimdarê me yî xerifî ji Xwedê re nelazim ku ji berîka xwe pê ve û ji pera pê ve û ji mesleheta xwe pê ve û ji nav û dengê xwe pê ve. Zêdetir tişkî di serê wan de nîna. Bawer bike tu guh bidê wan Êzîdatî jê li ber çavê te reş bî. Lê belê niha min rabûna em jî rabûna. Yanî em qebûl nakin vî tiştî ku her yek rabe bi navê Êzîdatî ye biştexilê û xwe bike wekîlê Tawisî Melek û bê çi ev çênabê û ew çênabê. Çima çênabê? Kurdê ku bixwaze vegerê Ser serê min û ser çavê min bi xêrê Xwedê û Tawisî Melek hatî birayê min. Bahwerî bahweriya te ya bav û kalê te ya. Ya kalkê kalkê te bû birayê min xelkê ji te standibû. Yanî çilo heqê min tê de heye. Niha te xanî kalkê kalkê te ji xwe re erd dikirîbû. Tapol ser navê wî ya û bavê te baza ji wî welatî û kalkê te bazda mîsal. Û te baz da. Rojkê roja te vegerayî tapo destê te de ne. Çavê te maç kin birakê wê sî. Ew tapo bi te re ne birayê min. Tapo bi te re ne mecbûr e ew erdê te li te vegerê. Yanî tu nikarê tu kes nikarê bikeve rêya te bêjê bê çê nabî. Û ez qebûl nakim tu bê Êzîdî. Pak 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 pak. Ma ez Êzîdî. Hema tu. Yanî kî karê dey bike te bêjê te bê nerast e. Dilşad biçûn be uns. Birako tu li ku deyî te serî pê li ku dê çêkirine bavê diya min ka tu li kujan bajarî. Wela te çêkiribin serî pê te nêzîkî min bêzê bê cem te bixwim. Çima na? Te or û mor dagirtibin birayê min û û te serî tam kelandibe û te çend parçe goş jî avêtibin navê, ma çi jê xweştir? Lucy, te got tê herê te dîsa hatî, sebra te bî min nayê. Negot tu talî dil bikevê ma. Cana ji qeherê dilketin çêdibê. Xwe bêaqil meke. Erê Xwedê, bînim çawa bikin. Ejê me zor e, derdê me giran e birayê min. Heta sibin bêjin valaya. Bawer kim Lucy li mêrikî gerê qurbano. Qurbana çavê we gelî xorta yek ji we ne qîma xwe bi Lucy bîne ji xwe re bîne lo. Ez ê bikim serê govendê. Was du putzen, bist du schon verheiratet, Lucy? Bist du schon vergeben? Oder noch nicht? Mala bavê wî zilamî bê. Mala bavê wî mêrî bê ê gotikirî kebanî li ber malê. Niha tu çi putsinê ji malê re kî? Bawer bike hêkê qelandî belkî tu zanibî hêka jî biqelînê. Ev çima çû? Ez sekinî min bi derbkê re. Nizam çima înterneta min halo bê. Lucia got min çû xanî paqij kir. Ka ji min re bêje tu bi kar î tu bêkar î? Ne ne ka tu ji min re bêje Lucy tu bi kar î yan tu bêkar î ya bû ma te çi ji min e zewcî me ne zewcî me. Serê te min nayê şikazê vê pirsê ji te pirsim. Carek yekê telefon da min Nebêje ser misilmantî misilmantiyê az bû bûlo. Az bûbû û bêje xeber dan û nizanim çi ich bin berufstätig. Ja, bist du verheiratet oder nicht? Hast du Kinder, hast du Familie? Kurdistan ist mein Gott. Welatparêz çavê te maç kim. Keçê tarî ve cehengî bela xwe venekir de min got dahera biqel'a tu di wara de mayî ti kes qîma xwe bi te naynê got ez zewicî me. Min got mala bavê wî mêrî bê. Ew mêrê got te ji xwe re birî. Niha tu çi kebanîtiyê ji malê re kê. Min dî kenî got ya goştegaliyê te çi xweş in. Îvan min pirsa te nedît birakê min û qesûrê afo bike kayê dî ka pirsa te. Îvan bira kanî pirsa te çi bû? Roj baş te daniya û te du cara gotiye min pirs tiştek kiriye. Pirsa te xwe nake birako. Ka pirsa xwe dîsa binivîse. Pirsa te çi bû? Desa. Kuro sendî batema te ya rêwerê tê bê dest xweş lûsî û dest xweş lûsî. Hast du Corona, tu bi Corona ketî lûsî. Ê de here dûrî me keve ta bi ji te nexweş nekevin. Dûrî me kev yabo dûrî me kev. Tê temaşevanan jî bi nexweş bixe ya. Erê bi Xwedê. Daniel Beşar, Hallo Chef, hast du deinen Laden geschlossen? Ja, habe ich geschlossen, aber nur Wochenende mache ich auf. Freitag, Samstag, Sonntag. Serçavên birakê Gazî. Tonî Çivanî serçavê min ser serê me. Kosendî va çi çi dawê Lûsîkê tê rê werê dest xweş û dest xweş û dest xweş. Birayê min niha mişter got çiqa dest xweş a deynê lo. Na birayê min lîfan û mîfan nakim ma qiya min cihê donerê û pitsa ye heta ez lîfan bikim. Restorant restorantek fexm e birayê min. Restoranta min restoranta qurbana çavê we. Ehsen tabaxê divê divê mentiqê sax de wek Kurdê me Tirkî bêjin vê çewrê de cem şolê. Ich bin in Hamburg. Kennst du gerne. Ê bi Xwedê birakê Dilşad, bawer bike ku te jî nizanîbûwa ez 200 kîlometre ji te dûr im, te nago min î serûpê çekî were. Were bixwe. Ma xwarin di mala min ne birayê min û ez bêm 200 kîlometrî ji bona serûpêya Xwedê mala te ava kiro. Diya me 70 kîlometre ji min dûr e. Ez telefon kê bidim diya xwe heta ez bikim cemê çê bibê. Ma ez ê çima 200 kîlometrî bimeşim. Ê min mal hebûna me çê bikiraya ê min jî li mal nin. Serûpêkî wilo me ji xwe re çê bikira val î. Çavê te maç kim Dilşad. Xwedê û Tawisê Melek jî eşte bikê. Ka birakê me û kî bû got min pirsik ji te kir? Îvan, ka pirsa te çi bû te nenivîsand? Niha Lucy zanê serî pê çêkê. Lucy ka ji Lucy bipirsin. Bêje keçikê vê de bêhinek çavê êq goştê berxa. Êq serî û pê. Êq kutilk. Bawer bikin ya wilo ez nahêlim devê deriyê min jî bikevê. Va in Wilhelmshaven wollte zu dir dein Restaurant glaubst du Dienstag oder Birakê Orhan erê bi Xwedê ser çavê min kezeb te hatibû Wilhelmshaven. Nein, ich koche sowas. Min zanîbû. Min zanîbû tu ne ji wan kebaniyayî heta got zanibê serûpêya wan çêkê. Birayê Îvananan telefonê nedime. Piştre heta ku ez ew bikim. Niha tu telefonê nedê ha. Kuro xwarina herî xweş xwarina herî xweş a bêjin êq. De rabin karekî xwe bikin. Gelî xorta ez ê şîretkê li we bikim. Keçika ku nizanibê serûpêya çêkê û kutilka çêkê û şamborek û lehmecîna çêkê û mergehê çêkê û nanê sêlê çêkê wê keçikê nexwazin ji xwe re. Na bira wina. Mana wê ne kevaniya mala ye. Ku werê xwe tentenokî bike ma min ji ma sûrete min ji xwe re aniye zêdeyînim pêşiya xwe û lê bieşînim. Yaw Gesundheit ne tu jî tê bimirê ne hewce ye. Ez ê wek batilkî ba. Iraqî Sifyan Êzîdî lehm xenzîr heram lew heya û deka qurbana çavê van pirsikê vala nekin lo. Ez Xwedê bikim rêxa kerê vê heşa. Dilê te çi wê bixwe birayê min? Te çi jî ye helal û heram tiştê ku Xwedê dayî ne heram e tişkî heram ne. Dilê te çê çi bixwe? Yanî misilmana ku heram e baş e heram e çima Xwedê da û heywan? De ber Xwedê wî heywanî biqelînê. Nedî. Ne ew heywan ji her heywanî bêtir e li dinyayê. Me jî demkê me got xas û lehane û nizanim û qerdebît û nizanim çi heram in. Me zê kiribû serê me. Ha van ilimdark û milimdarkê me ji Xwedê re ne lazim. Birayê biya va tiştê vala nekin xwarin tu xwarina Xwedê heram ne. Heger heram ba Xwedê nada. Ich habe mehr mal geschickt. Dengê min tê we newlo ji ber ku telefon kir ji min tê. Lûsya bi goştê berêz seretanê li cem Sûrî dibêjinê û li nav Kurdê me Tirkî dibêjin Qanserê li yekî dê. Nene tu bixwe Lûsî û ez kefîlê te ti qanser li te naxê. Esasen Xwedê li qenca gerê netirse tişkê bi te nayê. Tê 100 salî bikê. Ma tu ji mirina xwe tirsê. Kuro ya û evê ku niha got ixtiyar bûy û rûkê te wilo çermisîn û te darek kir destê xwe bi zorê tu meşî tiştek tiştekî tu nema karibê bikêlo xwarina te kêm vexwarina te kêm bû te mudayim dirêjkirî heval û mevalê te hinek mirin û hinek man û hinek nexweş in û hinek ji yanî feqîr e yanî yanî ew rih çi ye qeda Xwedê bi wî rihî bikeve bi şerefa min ne ya wez naxwazim 70 salî jî bikim. Naxwazim 70 salî jî ez bikim. Rihê min ji ixtiyariyê çê. Got çê biba yekî tiştê herî baş dema çek bikira serê xwe bigota teq û xwe bikuşte hingî. Xwe ji dinyayê tev de xelas bikira. Vê wexta zarok çêbin zarok yekî bin bela zane. Yek bê zarok mezin bibin heta mezin bibin heta ku man rêk û pêk bikin û bi dar û ber bikin û mal û hal bikin. Te fêm kir. Ê nexwe ekê Lûsî textor e ji ber wilo birayê me Fîberpan. Xwe ekê textor e qey çend şêx û mêxê misilmana gotine û vêce ew jî wilo bêje. Abê wala qensêrê çêkê yan seratanê Krebs erregend. Belê. Rêz bi rastî jî ez gelek cara li ber çavê te maç dikim birayê min Îsmet. Bela xwe ji Rûsî vekin xem nake birayê min beş xwe re binivîsê. Beş xwe re binivîsê û binivîsê û binivîsê heta ji xwe re az bê me. Her her here ba ne şixulê te heye here kebanîtiyê bike. Here te em jî wesfê te bidin em bêjin mala Xwedê ava Lûsî bû bûk û Mihemed ko bû zava. Erê Xwedê. Hazim Tahsîn kann auch auf iranischer Seite seine Seite sein. Dann bekommt er jetzt ja, alles Birayê Îvan bi Xwedê dizanim birayê min tu ew fikra te û nerîna te ya. Ser çavên min birayê delal ji vê dê xewên li fezayê li fezayê xewnên li fezayê. Çavê te maç kim ji vê dê ya heta bakurê Kurdistanê birayê min. Dexîl Kurdî. Silav û rêz ji bona te jî ser çavê min. Ser serê min bi xêrê Xwedê hatin. Haram ist. Und andere Gas, Gazi. Warum ist Agit nicht mehr? Birayê min zan. Herş Agit bipirse birakê Salar. Ya Xwedê û Tawusî Melek tu çêkî. Vêca te dev ji iştegalî kem bê ya Xwedê tu çêkê yan ji misilman bê ya Muhammed tu çêkê yan Mesîhiyê me birakê me birayê me Mesîhî bê ya Îsayê Nûranî tu çêkê em Êzîdî ji ya Xwedê û Tawusî Melek tu çêkê bi Xwedê tu kes çê nakê got tu ji xwe re nekê û tu ji xwe re çê nekê tu kes nakê. Vêca iştegaliya. İştegaliya ketiye ser zimanê me birano. Em bê çêkê çêkê. Dara be ji xwe re karkî bike û şixulkî bike ê çêkê. Tu ji xwe re çêke birayê min. Me Rebbê çixara leqandiye ji wexta korona ke. Çay û çixara, çay û çixara. Zanî ez ê tişkî ji we re bêjim tişkî din jî gelî keç û xortê delal. Mêrikê dîndar û ê bi navê Xwedê ştexilê û tê li civata rûnê reha wî mitroka û şaşikil sêriye jê bawer dikin. Zanê û însankî gelkî keslana. Faula bi almanî bêjin, bi cema erebî bê keslan. Bi kurdî însankî tişt şixul û kar jê nayê. Nizanim bi kurdî ya me çi bêjinê birayê min. Ez hêvî kim yek ji we got ji min çêtir zanibe wê gotinê binivîse. Vêce bûye dîndar, xwe kiriye ahlê Xwedê. Mezinê Elbanya tişkî baş kiribû. Mezinê Elbanya Enwer Xoca, te dît min ser zayta xwe jî bela kiriye. Tembela, ha çavê te maç kim. Birayê Iraqî Sufyan, tembele. Tembele ne zanê yan bêxîret çavê te maç kim Şîraz Peyman. Vêce gotibû ku ev dîndarê Elbanya gelek fitnê di navbeyna mila de çêkin. Ji ber ku li malê rûniştîne ti kar û emel nine, tembele ne, bêxîret in. Keslan in, fawl in, yan birakê Çeto daniya zexel, na zexel bawer kim tişkî ne birayê min, zexel ne ew a. Got divê em karekî ji wan re bibînin, karê wan jî divê şer'a paqij kin, ji tirasa paqij kin. Te fêm kir? Yanî bi rastî ez bûma heta şixulê ji tirasa jî min nada wan. Min ê bê ji te got tuwalêta paqij kin. Eyn tuwalêta. Her yek ji wan min ê daniya ser devê devê deriyê tuwaletkê emûmî ê emûmî ê tevayî. Her yek ji wan dido min ê danîna wê derê 24 saeta birayê min. Her yek 12 saeta. Got wê derê de bimaya û bişixuliya tuwalet paqij bikirina. Birakê me em nema zanin batizmî jî kengî ye, ma em ji ku zanin? Toriyê me batizmî li bin guhê hev dana. Iraqî bi serîkî çêkin. Ê Meysûrî bi serîkî çêkin. Ê Elmanya bi serîkî çêkin. Ê Tirkî bi serîkî çêkin. Ê Elmanya bi çar ciha çêkin. Êdî ez bawer kim ez ê vî sendî badî biavêjim. Êdî êdî entfernen. Kaniya wa blokê. Ka derkeve lo. Mama Heroy Batismiya. Almanyaya welatê Mesîhiya şikir ji Xwedê xêr û bereket lê barê tim û daîm birayê min. Tim û daîm çokolat hene û tim û daîm şekir ku mekir hene, tim û daîm xwarin heye. Vexwarin heye, tu kengî bixwazê dikarê li tembûra xwe xê û tu kêfa xwe bikê. Me hero Batismiya bo hêşta min diyê zîdin wenn nicht von Adam. Xwedê birayê min Zîlanê min tu bi xêr hatî kezeba min o çawa nî? Ez ji ku zanim qey cem Xwedê hatina. Yekê were bê de bala balaha de bala mêzîdî de ji Adem û Hawa ne Adem û Hawa tişkî derewa birayê min Adem û Hawa însan beriya milyonê sala hene. Ev Adem û Hawa tişkî xurafî yanî çilo Adem û Hawa Xwedê got Adem ez ê te bidim bikim nava cinetê. Sebra Adem nayê Adem aze divê sebrek Adem bibînim. Ji bin parsûyê Adem Hawa çêkir. Yanî ji goştê Adem Hawa çêkir. Û Adem bi Hawa re radizê birayê min yanî bi xwe re radizê no. Û got wan got ji hemû te'ma bixwin te dît li cem me miletê Kurd a bê gotiye bes genim nexwe. Li cem birayê me yê Mesîhî gotiye bes sêvê nexwe. Marek hatiye bi wan re ştexiliye gotiye bixwe. Xwarina û pê az bûne heşe heşe dûrî we guhê wan hatiye xwestin hin tuwaletê bê mana û Xwedê ew ji cinetê avêtine ser rûyê vê dinyayê û ji ber wilo jî em li vê dinyayê dieyşin. Birayê min Adem çi çi qondere ye û Hawa çi qondere ye û ê ku bêjin çi qondere ne derew in derew xurafat in nekin serê xwe. Xurafat in birayê min. Beriya 5-6 hezar sal alemê ya kevir xwar kevir. Te fêm kire kevir dixwar ti kesî nizanîbû hê jî cezîren hene deverin hene ku di nava xabeta de daristana de dieyşin birayê min bi dest û linga bi hev re ştexilin. Ji ku zanî Adem û Hawa ev navê te Adem e û ê te Hawa ye. Ev çi ştexaliyê valan e? Birakê Dexîl çêtir ji van tişta zanî ha birakê Dexîl ji we re nivîsandiya vê ce nizanim. Ne Adem û ne Hawa ne ji wan im û ne diya min in û ne bavê min in birawo. Ez ji ku dê hatime ez nizanim. Fîber par birakê me hebikî xwendiye ma ew ti zanîn hat tişkî goz bibînim xurafatim kêfa min nayê goz li ser kêfa min nayê goz gulo gelkê ser bisekinim û biştexilim û ez bêjim wela filan tişt hal û em qewmê Adem û Hawa ne yan qewmê İbrahîm Xelîl in yanê Nebî Nûh in yanê nizanim kî ne. Ez va qasa ne bi vê çixarê hesab nakim. Ha bi vê çixarê bawer bikin. A çaya xwe û çixara xwe nadim İbrahîm Xelîl û bavê İbrahîm Xelîl û ne bi Adem û Hawa. Vêce bêaqil û mêaqilê ku jê bawer bikin û wê rabin herin dora van dîndara rûnin û yekê werê bê Xwedê hal û gotiye wê dinê bê Xwedê hal û gotiye wê dinê bê Xwedê hal û gotiye kê bê Xwedê gotiye li ber xwe bide wê dinê bê Xwedê gotiye şerê ti kesî neka wê dinê bê Xwedê kuro ez jî zanim qencî û xerabî çi ye ne hewce tu ji me re bêjê. Em nire. Belê birakê min. Ev ştegalî vala ne biya van xurafata nekin. Kêrî xwe werin ji xwe re bişixulin, ji xwe re Ausbildunga çêkin, herin dibistanê, bielmin, bixwînin, binivîsin. Ta hûn ji ber ku ilm, nivîsandin, xwendin çavê te li dinyayê vekê. Û di rex xwendinê jî de divê te bi dinyayê re bidê û bistînî. Hek tu xwendinê tenê bikê ne bes e. Divê danûstandina te bi dinyayê re hebê. Tu bi gelek enwaê insana re bidê û bistînê, tu tecriba bigirê, ne tu li dû van herê. Yanî nemaye însanî got pê re nemeşî me min nedaye nestandiye me bi diza re daye û standiye me bi pîsa re daye û standiye me bi hîlevana re daye û standiye me bi pêzeweng û qewada re heşe daye û standiye lê me wek wa nekiriye. Min bi erewênçiya re daye û standiye lê me wek wa nekiriye. Û min bi camêr û qenca jî re daye û standiye, mêrxasa jî re min daye û standiye lê min tecribe ji xwe re girtine. Xwazim bibînim bê ma çilo din, çi kin. Karê wan çi ye? Îşê wan çi ye? Çilo meîşeta xwe kin? Emrê min ketiye 44 sala heta niha gonzan min rêya qenc û xerab çi ye? Ber bereketa Xwedê ne li min bê birayê min. Mana wê ez nema zanim. Vêce ne hewce ti kes were ji min re bêje bêje min bê ev tişt helal e û ev tişt heram e. Birayê min. Dexîl, Wie würden dann zum Beispiel die Pyramiden gebaut? Oder ist das für dich auch ein Fantasie? Birayê me piramîdê ma diyaneta ava kiriye qurbana çavê te. Ma ola ava kiriye. Li ser pişta feqîr û jara hatiye avakirin fir'ûniya ava kirin. Hingî piştî çûna fer'ûniya heta niha jî 4000 sal li ser re derbas bûye heta niha jî Misirî ji nanê bi xêra fer'ûniya nan dixwin. Piştî ku misilmantî ket nav Misirê nav fer'ûniya mala wan xera kir. Yanî fer'ûn niha ji tirbê rabê ê serê Misiriya tev de jêkê. Ê bê yaw di dema min de beriya 4000 sal meha qasîs pêşketî bû. Piştî 4000 sal û niha hûn çûne misilman bûne we gavik jî nedaye pêş bes we da paş. Heqa niha dinya di bin destê Misirê de bû. Yanî tarîxek û dîrokek wilo kevnar, dîrokek wilo zana hê di wan demê xwe de. Yanî dinya niha, cîhana niha belkî nekaribe piramîda bi vê teknolojiya xwe û bi van alet û maletê xwe nikaribe ava bike. Nein, das ist so komplex, das würde nicht von den Pharaonen gebaut. Doch, das würde von Pharaonen gebaut. Birayê min stranê nabêjim. Di doy ehlê me emrê Xwedê kirine strana nabêjim. Birayê Dilşad Fekîrî. Eynî wilo ne birayê dexîl. Beşeriyetê ava kir, insana ava kir. Ne dîna ava kiriye, ne Xwedê ji ezmana ew kevir şandine ew danîne ser hev. Bi hezara insanê ku di bin te'ba wan piramîda de mirin heta ku hatin avakirin. Wer sagt dann, dass die Menschen damals unsere Hätten die damaligen Menschen waren größer und stärker, sie haben viele Opfer bringen müssen. Wilo ne birakê min, zîlanê min, delalê min kat nehatî cem min te gotê bê. Niha got ji oldara û dînara pirsê bê Xwedê ew kevir ji ezmana ji xwe kevirê reş ê Meke û Medîna. A bê ji ezmana hatiya bê teyri kir ser re nikarin bifirin şewq û şemalê ya reş e mal ne xerab bû kevir e. Ti nûr jî tê de nina. Aylas serçavê min ji vê de heta bi Rûsya birako. Vêca kuliha girtibû carkê nava wê. Tiji kulih bûbû. Ê baş e wekî teyrik nikarin ser bifirin. Ev qa kulih ji ku derê hatine. Te dît kulih belkî hûn nizanin çi ye ew çi bêjinê. Ew ê ku bikeve kujan deverê yanî bikeve nav genim bikeve nava hemiçkî qelîn hemiçkî dixwin. Ja klar. Die Sklaven haben die Pyramiden mit Steinen und Meißel gebaut, so wie dir das von den Fake Medien erzählt. Ê birayê min ka bêje qurbana çavê te ka belkî min ji te bielmin tiştekî ka tu ji ber bêje. Birayê Fîbirpan kî ava kiriye? Tê niha bê Resûlê jem Xwedê hatine û kevir anîn? Ilm û zanistiya hingî ava kir. Û heta niha jî nikan wilo ava jî bikin. Yanî ê vê demê nikarin wê tiştî ava bikin. Her kevirikî ji wan kevira bi tona ya bi tona birayê be. Nizanim çend tona û ne hingî ne rafîa hebûn. Ne bildozer hebûn, ne kemyon hebûn, tiştek nebû ku pê bikişînin. Qehreman Êzidî ew dewleta Tirkan dibêje em bikevin Şingal û Êzidiyên ew da hemû dijminatiya wan. Birayê min dewleta dijmin dijmin e gazinê ji dijmin nabe. Tiştê ku ji Erdogan bê ji welatê xwe re bike helal jê re birayê min. Helal e ji Erdogan re. Erdogan rast e bi welatê xwe re. Erdogan ji welatê xwe re xebatê kê. Erdogan çû destê destê Pûtîn a maç kir bes ku hema karibe saroxkê ya raketekê bavêje YPG û YPJ birayê min. Ji bona welatê xwe kê camêr. Yanî ez Erdogan şaş nabînim. Ji xwe re kê? Her bijî jê re. Lê Kurd, Kurd çi ji xwe re kir? Kurda daye dûv qûna Miho, Ehmed û Mihemed û Casim serê xwe deynin erdê û berê qûna xwe bidin Xwedê ji bona Filistînê rabin, ji bona Çeçênyayê rabin, ji bona Keşmîrê rabin, ji bona wî welatê li aliyê Çînê ku der e? Gurgêzê nebe ma çiyê rabin û ji bona xwe ranabin. Bira bo çi PKK çiyayê di Kurdistanê şer şer dike di bo çi nav Tirka de şer nake. Bira em dikarê here ji PKKê pirsê qurbana çavê te. Außerirdische ist nur eine Definition für etwas, was wir nicht erklären können. Ê ka birayê min ka te got ka ji min re bêje kî ew piramîdê ava kirin ka ji min re bêje. Ich werde mich freuen, wenn ich noch was dazu lerne. Erê tu pir rast. Çavê te maç kin birayê min. Kannst du beweisen, dass es keine außerirdische Leben gibt? Vielleicht gab es bereits eine Art von Lebewesen, die viel weiter Birayê Zîlan bawer bike ez jî di wê ew ê dema yanî dinyak. Em ne tenê ne li vê dinyayê, helbet dinya dinyanî dijî hene lê bevêzin yan jî tiştê ku wek insanan e, wek çi ne nizanim hene, belkî ji me pêşketîtir bin ji insanê vê dinyayê, vê ce nizanim. Min bi xwe nedîtine alem li ser şexilê. Nizanim. Genau so wie du, aber bestimmt keine Sklaven. Ê birayê min bavê diya min wekî tu nizanî tu çima li ser tu çima li ser wê hişkaya xwe sekinî qurbana çavê te. Walla ji ber xebera PKK nikare yek tişt bes. Mala Kurda xeraya û de hemû koça de kara lo birayê min. Bi hezara joj welatê xwe baz dane ji başûrê Kurdistanê baz dane ma ji ber PKK baz dane. Hêdî ewa min e maye birano. Û nê çend deqa li hêviya me bisekinin ez live nagirim. Ez em kebil bînim kebila xwe ta ez şehna xwe dagirim. Em ê ji xwe re biştalin hûn bê çi? Ji ber ku şehna me kêm bûye. Ka hekûn bê erê ez ê bikim û hekûn bê na bes e ez ê live qut bikim. Ji ber ku wê were qutkirin zanê. Û çi bêjin? Ez bê bes e hûn bê çi? Bes em kêlîkê ji xwe re ştexilîn. Nexre. Ne bes çavê we baş ki birayê me. Ê bira qurban bila navê Birayê min yanî ne PKK Kurdistanê we xera kiriye û nê bê PKK PKK PKK. Yanî PKK li her çar pirçê Kurdistanê şer kiriye gelek cara û dema DAIŞ hatî got PKK nehata niha DAIŞ di nav we de bûa. PKK hûn ji DAIŞ xelas kirin. Yanî xweda keya û rastî keya divê bêjê lo. Yanî PKK hatiye li talanê we daya, li malê we daya, pezê we revandiye, diziye law. Partî Demokratî Kurdistan siyasetek wê heye bi Erdogan re kar dike û şerê PKK dikin. Mixabin. Partî Demokratî Kurdistan şerê dinyayê, şerê her kurdkî kiriye. Çavê we maç dikim. Silav û rêz ji bona we û gelek spas ji bona guhdariya we birayê delal. Ez bêjim ez ê vê cih derkevim û ez hêvî kim ûn ez hêvî kim ûn rûpelê min taylen bikin birayê min ûn rûpelê me aboniyen bikin yan jî share bikin ta û tim û daîm live min bîn wexta ku em hev re biştexilin yan em vîdeokê çêkin em parve bikin. Ez ê gelkî kêfxweş bim. Çavê we maç dikim. Li ser YouTube ez bêtir xwe rehet dibînim. Gelek biradera bê çima tu nayê ser Facebook birayê min Facebook bi hezara lêkî hesên. Yanî bûye wek teneka zibalê heşa. Vê cê ê go iş bikê û kêfa wî ji mir tê ê werê ser YouTubeê li min bihesê. Çêtir e birayê min. Pişt re ev hemû bes ejêkiriyê min in yan guhdar ê ku xwazin guh bidin gotinê min, ştexaliyê min li min bihesin. Silav û rêz ji we re û ez hêvî kim ji Xwedê û Tawisê Melek û sax û silametî bin û ti êş û derda nebînin. Keçik û xortê me, ciwanê me sax bin, îxtiyarê me bi qurbana wan bin. Ti kes derdê ciwana nebîne ji ber ku kêfa min gelkî ciwana re tê, misteqbel li ser pişta ciwana ye. Û yekî ku ne zewcî jî bê, Xwedê miradê wan bike, keç bê xort bê. Û ya ku zewicî jî bê, zarok jê re çênebûbin, Xwedê û Tawisî Melek zaroka bidiye miradê dilê wê jî bike. Û silav û rêz ji bo nawe tev de û dema we bimîne xweş û geş.